Merhaba, ji Slam Mayakovski podcast'te dem başlıyor hemûyan re. Hevîdara mun hemû baş bin û her tişt li gorî dilê we be. Îro em ê di vê beşa Slam Mayakovski de behsa nivîskarê çînî Moyan bikin. Moyan yek ji xelatgirên Nobelê ye. Ji xwe nasîna min a li ser wî jî bi vê yekê çêbû. Lê dema min ew nas kir bi hevokek xerîb min ew nas kir. Kesê ku ew didan nasandin digot ku nivîskarê ku berî xelata Nobelê bi dest dixe li Çînê dijî û piştî xelata Nobelê bi dest xist jî dikarîbû li Çînê bijî. Nivîskare yekane û tekane kes wek Moyan dihat nasandin. Piştî vê yekê helbet Moyan bala min kişand. Min jî vekir berhemên wî xwendin. Bi rastî xwendina berhemên Moyan tehmeke xweş di dilê mirov de, di devê mirov de, di hişê mirov de dihêle. Ez dikarim bêjim ku hûn dikarin rojekî çav li berhemên wî bigerînin û yekî ji bo xwe hilbijêrin û bixwînin. Gelek berhemên wî yên baş hene. Ez ê îro behsa Moyan bikim lê ji bo ku Moyan baştir werî fêmkirin divê bawerim em hinekî behsa wêjeya moderna Çînê bikin. Em ê li wir fêm bikin ka gelo Moyan dikeve ku derê de rewşa wî li ku derê dikare were nirxandin. Ji bo em karibin wêjeya moderna Çînê binîrxînin jî divê bawerim em herin sala 1919'dan. Di sala 1919'dan de çibû? Di çarê gulana sala 1919'dan de xwendekarên Çînî û bi nivîskaran re jî û bi rewşenbîrên xwe re jî derketin kolanan û hikûmeta xwe protesto kirin. Protesteyek gelek mezin bû û li hemû welat denganî. Van kesan çi dixwest li hemberî çi derketin? Wan rojan şerê yekemê cîhanê xilas bûbû û di navbera Almanya û Japonyayê de hevpeymanek hatibû îmzakirin. Li gorî vê hevpeymanê jî Almanya wek ku axa Çînê malê bavê wê bû dabû Japonyayê gotibû êdî tu dikarî îdareya van deran bikî. Û Çînê hikûmeta Çînê ya wê devreyê ku jî em dikarin bêjin axayên feodalên berê yê Çînê êdî bûbûn burjuvayên mezin wan birêve dibir hikûmet wan jî ev hevpeyman wekî ku tiştekî normal bê qebûl kiribûn. Gelê Çînê û xwendekarên wê ku bi gelemperî bi wêjeyê re alaqedar in tekîliya wan bi wêjeyê re heye û rewşenbîr derketine kolanan ev yek protesto kirin. Protestoya wan em dikarin bêjin protestoya wan denganî li gelek cîhan bi bandor bû hikûmetê wê devrê bi vê nemê mecbûr man ku vê hevpeymanê kêmekî ji bê bisekîne. Wan kesan çi dixwest? Helbet berî her tiştî dixwestin heqê li ser axaftina axa wan pêşiya wan bê. Wekî dî çi dixwestin? Xwesteka wa pêşiya li ser ziman bû ya rastî. Dixwestin zimanê Çînêyê perwerdeyî, zimanê Çînêyê ku li dewletê tê axaftin yan jî zimanê Çînêyê ku di rojnameyan de tê xeberdan divê werî guherîn. Ji ber ku Çînê wan devran zimanê wên yanan yani zimanê çînajor, kesên çînajor bi kar danî ev ji îkonoklozman pêk dihat û wêjeya wê devrê jî em dikarin bêjin tenê ji aforîzmayên Konfûçyûs pêk dihatin û bi vê yekê didomî. Ev kes li dijî vê yekê derketin. Gelek ji van kesan ji xwe çûbûna rojavayê perwerde dîtibûn û vegeriya bûn Çînê. Yek ji van derdê xwe wiha dibêje. Dibêje armanca şoreşa me ya edebî ew e ku em îro piştgiriyê lê dikin ziman û edebiyata netewî ya Çînê bila bibe zimanekî netewî. Zimanekî edebiyê mirî qet nikare edebiyateke zindî biafirîne. Heke Çîn bixwaze bibe xwedî edebiyateke zindî divê zimanê heyî bikarbîne. Û ji bo vê yekê ew bixe rojnameyan derxînin, kovaran derxînin û piştî salekî jî bi rastî ev hewldanên we wek Wezareta Perwerdeyê wan dibihîze em dikarin bêjin û pirtûkên pola yekem û pola duyan êdî bi zimanê çînajêr yan jî em dikarin bêjin bi zimanê xelkê çap dike, bi zimanê bayhûa ya çap dike. Hêdî guherîn dest pê dike. Di vê guherînên de em ê di beşên em ê di koman bibînin, di komên wêjeyê bibînin. Yek ji van koma lêkolînên wêjeyê ye û yek ya din jî koma çanda civaka afirîne re. Ev her du kom ji aliyekî dîl wêjeyê dinêrin. Koma pêşî koma lêkolînên wêjeyê dibêje wêje, edebiyat, huner divê ji bo gel werê kirin. Dibêje divê di wêjeyê de tu behsa derdê gel bike, êşê gel bike û hewil bide wan yekan çareser bike, wan yekan nîşan bide. Koma dî koma civaka afirîner ne divê fikrî de ye. Ew dibêjin divê wêje bi problemên însan, bi tenetiyê re,
bibe kesbûnê re an jî problemên biçûktir jî dikarin bibin mijare wê jê. Ev di navbera van kesan de heta sala bawerim 1925 ev nîqaş û gengeşa didûmin û her du jî di aliyê xwe de wêjeya xwe berdewam dikin. Lê di sala 1925 de êdî Çîn rastî dagirkeriyek mezin tê û wê devrê êdî ev her du kom jî dibin yek û tenê li dijî emperyalîzmê dinivîsînin. Piştîveyekê jî ji xwe şerê duyemê cîhanê dest pê dike û hemû wê jê bi vî alî ve diçe û em bi gelemperî dikarin bêjin ku wê jê êdî dikeve bin bandora Sovyet Sosyalîstan. Sovyet Sosyalîstan û ji xwe di sala 1966 de jî şoreşa çandî pêk tê li Çînê û her tişt, her stran, her pirtûk bi her awayî dibin kontrola devletên êdî. Tu kes nikare ji xênî wan tu tiştî çap bike, tu tiştî bafirînê û axirê tiştekî bibêje. Moyan li ku dere ye? Ew çi dike? Moyan di sala 1955 de li bajarê Çînê Shandongê bawerim li bajarê Çînê Shandongê tê dinyayê kêfa wî gelekî ji dibistanê re de ji xwe zarokekî gundî ye cihîk û herê û perwerde bibîne ji bo wî cih gelekî pîroz e. Kêfa wî gelekî ji dibistanê re tê. Di pirtûka xwe ku em dikarin bêjin otobiyografîk bi navê guherîn de behsa vê yekê dike. Lê bawerim dema di pola 50 de ye ji bo ku gotinek ne baş dibêje mamosteya xwe re wî ji dibistanê de avêjin. Lê moyan dibêje min ew qasî ji dibistanê hêz dikir ku yani ez ji wî dîrî derxistin ez dîriyê dî diketime de bi mehan dibêje li derdora dibistanê geriyam ji bo ku min carekê dî qebûl bikin lê mixabin ew qebûl nekirine. Helbet eşqa moyan a li hemberî dibistanê ne tenê li hemberî dersan û kesan e. Li dibistanê keçek heye bi navê Wênya wek hemû kurkên wê dibistanê ew jî dilketiye Wênyayê de. Çima çi taybetmendiyên Wênyayê heye? Ji ber ku bavê Wênyayê kamyonekî ye Rûsî de ajûye bi navê Gaz 51. Kamyonekê bi nav û dengê dema di kolanên gund de derbas dibe herkes her zarok derkevin lê temaşe dikin moyan jî yek ji wan e. Hatta di dersê de dema mamosteyê ji wan dipirse hûn dixwazin bibin çi dema hûn mezin bibin? Yek ji zarokan dirabê dibêje ez dixwazim bibim bavê Wênyanê û kamyona Gaz 51 bajom. Xeyalên zarokên wê devrê ev e. Moyan piştî ku ji dibistanê tê avêtin digerek karan dixebite û heta dema leşkeriya wî tê diçe leşkeriye. Leşkerî ji bo wî firsendek e. Çima firsendek e? Ji ber ku êdî neçûye dibistanê, zanîngeh nexwendiye, lîse nexwendiye, di civakê de tenê ciyek dimîne ku karê xwe pêş ve bibe, bilind bibe. Ew jî leşkerî ye. Pêşî dixwaze ew jî herê kamyona biajoye wek kamyonên Gaz 51. Bi rastî jî wî dibin wî û fêrî ajotuna kamyona dibe heta bi wê kamyonê diçe Pekînê û Pekînê jî dibe. Lê piştre ev eşqa wî ya li hemberî kamyonan xilas dibe. Her ku divegerê mala xwe destûrê distênê divegerê badê û bavê xwe dibêjin kurêm ka ma te tiştek wan deran ji xwe re nedît, te karek nedît, tu mezin nebûyî, te rûtbeyek bi dest nexist. Lê mixabin hê rûtbeyek bi dest nexistiye. Rojekî komutanekî wî serleşkerekî wî tê jê re dibêje kadroyek hatiye vebûyîn li bajarê Pekînê û me navê te lê nivîsandiye lê divê tu bikeve ezmûnekî de û ji bo vê jî divê tu matematîk û fîzîka lîseyê gelekî baş zanibe. Moyan ji serleşkerên xwe re gotî ku min lîsek zanîngeh lîse xwendiye. Ew jî dibêjin beqê zaniye lê helbet tu tiştî derbarê wan yekan de nizane. Şok dibe hem kêfa wî gelek tê hem jî dibêje gelo ez ê ji nava vî karê çawa derkevim. Hevalekî wî heye. Hevalekî baş e. Wî fêrî fîzik û matematîka lîseyê dike. Bi mehan dixebitin pevre. Rojekî serleşkerê wî bangî wî dike diçe mezela wî. Dibêje mo ew kadroya ku me got te hata betalkirin bele sebebxwe newestîne bes bixebite êdî ezmûn çê nabe tu li vir dimêne. Dîsa xeyalên wî vala derkevin dirûnê cihê xwe de. Lê ev zanîna wî ya li ser matematîk û fîzîkê jê re baş dibe wî dixin beşa perwerdeyê leşkerên ku nû hatî perwerde dike ji ber ku karê xwe jî baş dike êdî bilind dibe û heta Pekînê diçe. Gelek salan di PLAyê de dixebite û berhemên xwe yên pêşî jî dema di leşkeriyê de yê dinivîsîne rûtbeya jî bi dest dixe. Ji xwe yek li rexneyên herî mezin ku li moyan tê kirin çima endamê Partiya Komünîst e, çima endamê PLA ye û rexneyên bi vî awayî ne.
Ji van rexneyan wêjeya moyan çawa ye? Wêjeya moyan em dikarin bêjin ku her aliyê Çînê ve dibêje. Mînak moyan nemirovatiya karbidestên hikûmetê yên dirû yên ku hîzmeta berjewendiyên xwe dikin dike. Ew êşên ku nayên tesvîrkirin, nayên vegotin yên qurbaniyan nîşan dide. û her wiha behsa ew karîkatûrên ku êdî bûne karîkatûr bi rastî jî wêjeya sosyalîst dike, wan jî rexne dike, behsa waniyêkan jî dike. Mînak behsa însanekî rêyanxerine dibe ku pêşî wek gayekî, piştre wek kerekî, piştre wek bawerim barazekî, piştre wek sayekî, maymunekî û herî davî jî wek însanekî tê dinyayê dike. Behsa rêyankarnasyonê dike. Behsa gelek tiştên dî jî dike moyan berhemê xwe bi gelek aliyan ve dibe û tîne. Moyan hiç rastî sansûrê hatiye? Erê moyan rastî sansûrê hatiye. Gelek nivîskarên Çînî ew bi xwe jî rastî sansûrê hatiye. Di sala 1995 de berhemawiya bi navê Memikên Mezin û Ranên Fireh rastî sansûrê te ji ber ku PLA dibêje di navê de müstehcenî gelek bilind e û xelk nikare tufeyê ji vê bigire û her wiha li gorî wêjeya sosyalîzmê jî tu berjewendiyek tê de tune ye divê were rakirin ve qedexe dikin. Moyan jî ji aliyê partiyê ve mecbûr dibîne ku xwe rexneyekî binivîsêne û pirtûk tê rakirin lê her wiha bi hezaran kopyeyên wê berdewam dibin di nav gel de digerin yanî nikarin pêşî li vê yekê jî bigirin. Naxwe em werin ser xelatgiriya moyan. Moyan sala 2012 de xelata Nobelê digire. Dema xelata Nobelê digire gelek kes şok dibin. Ji ber ku min serî de jî got. Moyan nivîskarekî ku endamê Partiya Komünîst e û endamê PLA'yê ye û moyan li Çînê de jî û piştî ku xelatê bi dest dixe jî li Çînê de jî. Moyan piştî ku xelatê bi dest dixe pêre röportajekî dikin. Di wê röportajê de bawerim li ser wan kesên ku niha di zindana de ne li Çînê ji bo ku fikrên xwe anîn ziman berhem nivîsandin di zindana de ne yek ji wan kesan li serî wî fikrê wî tê vegotin. Moyan jî li wir dibêje helbet divê were berdan lê dema ku moyan diçe İsveçe bawerim İsveçe Norveçê ji bo xelata xwe werbigire li wir dîsa jê dipirsin li ser sansûrê daxive û moyan gotineke wiha dike dibêje li her welatê sansûr heya astekî heye. Behsa tiştekî wiha dike moyan. Moyan çawa bersivan rexneyan dide. Dibêje min di serî de got ku dibe ew kes werê berdan. Lê dibêje ew kes tatmîn nebûn. Dubare bi dubare ev pirs ji min pirsîn. Ev dubarekirina fikran min di dewra çanda şoreşî de dîtibû an jî di dewra faşîzmê de tê dîtin dibêje ew jî xwe wiha bi dest dînê ziman em dikarin bêjin. Rexneyên dî ku lê moyan tên kirin çi ye? Nizanim hûn jî dizanin lê gelek kes ji bo ku rexneyên xwe yên polîtîk veşêrin gelek caran berhemen bi aliyê edebî dixwazin rehne bikin. Gelek ji van rexneyan li moyan jî hatiye kirin. Dibêjin zimanê moyan zimanekî bêtehm e. Zimanê moyan zimanekî tehl e. Zimanekî moyan zimanekî zowa ye. Dibêjin ji xwe piştî çanda şoreşa çandîya li Çînê zimanekî Çînê nemaye, zimanekî Çînê bikartînî, zimanekî çêkir ye, tu tehm jê tune ye. Dibêjin xwendekarên ku li Rojavayê dijîn ji ber ku wergeran dixwînin, werger baştirin ji zimanê wî. Gelekî ne baş dinivîse rexneyên bi vî awayî dikin û wî reş dikin. Ev aliyekî rexneyan e. Aliyekî dî rexneyan dî jî heye. Dibêje moyan bi her awayî Çînê reş dike. Dema behsa rêyankarneyan dike, dema behsa jinên rût dike, dema behsa xîzaniyê dike, dema behsa hikûmetê dike. Ku behsa çi bike moyan Çînê reş dike dibêjin. Hîn alî jî bi vî awayî lê dinêrin. Yani moyan çi bike, çi binivîse ji tu aliyan ve nayê qebûlkirin bi rastî jî. Lê helbet ew berdewam dike dinivîsêne nivîsê xwe. Rexne gelekin bi rastî xilas nabin rexne gelekin. Dibêjin mînak çima moyan rastiya ku heyî sedî sed wek rastî nîşan nade. Çima diçe bawayekî fantastîk vê yekê nîşan dide. Lê ji xwe moyan jî dixwaze vê yekê bi vî awayî bike. Naxwaze bi zimanê elîtîst û edebî nîşan bide tiştek ku dixwaze bibêje û bîne ziman. Moyan berhemên xwe dinivîsêne, gotinê xwe dibêje û êdî kêm daxive ji xwe moyan. Piştî gelek piştî bi destxistina xelata wê Nobelê jê dixwazin ku li ser şoreşa çandî binivîsêne. Zanîngeha Chicagoyê dixwaze. Lê ew dibêje ez nikarim li ser vê yekê binivîsênim ji ber ku yê
têrê neke tişta ku ez ê binivîsînim, ew jî dibêjin di çawa bixwaze wisa binivîsîne em qebûl dikin. Moyan pirtûka xwe ya bi navê guherînê dinivîsîne û wekî min got wek otobiyografiyek ku hûn bixwazin moyan baş ti nas bikin hûn dikarin wê pirtûkê binêrin. Pirtûk her çi qas ku behsa komünîzmê neke jî ji aliyê weşanxaneya Chicago ve di bin rêzenivîsa komünîzm çi bû de tê weşandin ku berpirsyariya vê yekê jî Tarık Alî dike û di vir de tê weşandin. Moyan hêdî jî hê dinivîsîne pirtûkên wî li ber destin. Lê wekî min gotî bi ti awayî ji ti aliyan ve nayê qebûl kirin. Muxalîfên Çînê dibêjin zimanê Çînî xira kiriye, zimanekî ku hatiye çêkirin ji alê komünîstan ve bikartînê û her wiha alîgirê PLA'yê ya alîgirê Partiya Komünîst e. Ji ber vê yekê xayîn e. Kesên ku li Çînê dijîn, kesên ku li Çînê dijîn jî dibêjin heman rexneyan lê dikin. Dibêjin zimanekî fantastîk bikartîne, çima rastiyan sedî sed nîşan nade, çima behsa welatê me tiştên nebaş dike ji ber ku hûn dizanin li her welatê tu cara tiştekî nebaş çênabe her daîm tiştên baş çêdibin û divê her daîm nivîskar ji behsa tiştên baş bikin. Lê moyan behsa wan yekan nake. Moyan her wiha rastî rexneyeke dî jî tê wî bi çi suçdar dikin? Dibêjin moyan ne ji bo kesên ku li Çînê dijî dinivîse. Moyan ji bo kesên ku li Rojavayê dijîn dinivîse. Çima vê yekê dibêjin? Ji bo ku li gorî wan mijarê moyan yani behskirina reenkarneyê, behskirina civaka Çînê, behskirina çanda wan bawayekî fantastîk. Ev hemû ji bo ku xwe li ber çavê xwînerên Rojavayê şîrîn bikene. Moyan ji bo vê yekê wan tişta dinivîse rastî suçdariyek bi vî şeklî jî tê. Lê bi gelemperî dema nivîskarên rojhilatî dinivîsênin rastî vê suçdariyê tên û gelek cara bihîstîdir bi îhtimalekî mezin. Mînak dema Kafka li ser kêzîkbûnê nivîsî, an jî dema em bêjin Joyce li ser şehwetê nivîsî, yan jî dema Marquez li ser ensestê li ser du vê însanan nivîsî. Tu kes negot ku cihû an jî İrlandî an jî em bêjin Kolombiyayî biçûk dixe çima tiştê wisa dinivîsêne na. Ev di aliyê wêjeyê deman û bi aliyê wêjeyê ve hatin rexnekirin û an jî hatin baş hatin dîtin. Lê dema kesekî ku ji rojhilat bê, nivîskarekî ku ji rojhilat bê behsa jiyana xwe ya çandiya normal bike, ev yek tê vê wateyê ku ev kes oryantalîst e û ji bo kesên li ku derê dijî dinivîse, kesên ku li Rojavayê dijî dinivîse. Li ser vê yekê rexnegirekî bi rastî tiştekî xweş gotibû. Ez dixwazim wan bi were parve bikim û em êdî xilas bikin podcastê. Bi kurtî dibêje dema Rojava dewra xwe ya nûjenbûnê da dest pêkirin yani dewra xwe ya modernbûnê da dest pêkirin. Her wiha wêjeyeke modern jî afirand û em dibêjine wê derê re jî komara wêjeya dinyayê. Ku hûn tev li vê komarê bûn. Lê ku hûn nebûn, ger welatê xwedî çand û kevneşopiyên kevnar ji bo tevlîbûna vê komarê dereng bimînin, êdî nikarin rastî şert û mercê nadir werin. Ji ber ku kî zû dest bi lîstikê bike, qaideyan jî ew destnîşan dike. Hûn Çîn jî bin, hûn nikarin vê yekê biguherînin. Davê de moyan nivîskarekî ecêb e, dinyayên xerîb diafirîne, bi zimanekî cuda diafirîne û bi rastî me rastî gelek karakteran tîne. Em rastî gelek karakteran dibin di berhemên wî de. Hêvîdara min rojekî rastî berhemên wî werin û ew dunyaya wî ya mîzahî û fantastîk yên nêzî we jî were hûn bixwînin û kêfxweş bibin ez wisa bawer dikim. Wekî dî ez dixwazim tiştekî dî biçûçik jî bêjim. Dema me got ku welatên xwedî çand û kevneşopiyên kevnar ji bo tevlîbûna vê komarê dereng bimînin, êdî nikarin rastî şert û mercê nadir bibin. Ev yek ji bo Çînê tê gotin ku Çîn nikaribe van şert û mercan biguherîne. Bawerim em Kurd yan ji wêjeya Kurdiyê çi bike, çawa bike nizanim êdî naxwazim bi rastî li ser vê yekê bifikirim jî. Lê belkî hin kes werin kanûnên nû, lîstikên nû ava bikin û êdî kaîdeyên nû ji bo vê yekê derbasdar bin. Ji bo guhdarkirinê û ji bo sabrê we gelek spas. Bimînin di xêr û xweşiyê de heta beşekê de ya Slav Mayakovskî bi xatirê we.